Destûra henê temsîla ne fikirê û ne teeddudiya Kurd û Kurda dike û çi kesê ku ser vê erdê ye. Îro em dikarin bêjin ne Sunne tenê ser vê erdê ne, îro em dikarin bêjin Elewî hene, Sehilî hene, Durzî hene, Lazxanî hene, em dikarin bêjin gelek xelk hene ser vê erdê dijîn dikin. Em nikarin em wa iqsa bikin. Ev destûra henê iqsa a ji miletê Kurd re û ji iqsa a ji eqeliyata re. Em îtîra em dixwazin îtîrafeke duwelî çê bibê, destûrek ku îtîrafê bi çi xelkî bike, çi kesê ku ser vê erdê jiyan kiriye. Vê mentiqa îro, mentiqa îdara zatiyê cahiz e, zêdeyî 20,000 şehîd danîne, em ne hacetê îdarekê ne. Îdara me cahiz e û em dikarin vê îdarê bitebqin li wan menatiqê wan a jî. Derê kom bûnin ji ber nû piştî wek hat diyarîkirin ku îlan destûrî hat çêkirin ew îlan destûrî miletê pêkhatiyê miletê Sûrî giş teqrîben paşguh kirin ji wilo em hatine dengê xwe bilind bikin nû bi taybet miletê Kurdî nû mafê me heye ev hikûmeta a Colanî gil Şamê çêbûye ne bes nû rêkewtina orta wî û General Mezlûm Ebdê nû tê pêl kirin. Ew bi xwe nû mafê merova nû dewleta nuh Sûriya nuh çê bivin ev gişî nû van wek dibêje ev şerê 15 sala di Sûrî di çê bû heqûs qurbanî hate danîn Colanî hatiye nigê xwe bi erzanî li van qurbaniyê Sûriya gişî dixin.